Belê temşevanên hêjan hem ê bêhtir rewşa bajarê Kobanê nas bikin. Biriya Mûsa Besrawî çalakvan wê ji Kobanê bi me re bê. Dema te baş kak Mûsa, destpêkê de pêşketinê dawî li bajarê Kobanê tijmer bidê xuyakirin bê çi heye? Dem baş kak Mûsa. Heger dengê me tê te? Belê. Pêşketinê vê dawiyê li bajarê Kobanê çi ye? Belê Xwedê pêşketinên hêzên Kurdî wên Artêşa Azad heq kirinî li hemberî bajarê Kobanê de li aliyê rojhilatê Kobanê û li aliyê başûr bi taybet li aliyê başûr em dikarin bibêjin ewana gihîştin der dora medxela bajêr a bajarê Kobanê û li halê şerqî gelek gelek harat gelek tax ji destê ji destê DAIŞ'ê girtin heta kaniya Ereba. Belê. Kak Musa çi na yanî dibêjin hin xal hena hêzên Kurdî destê xwe danîne ser ji destê DAIŞ'ê derxistina. Çi na dikarî ji me re bêjê bê li çi deverê na? Belê hêzê hana ku hêzên ku ew ew cihên hana ku hêzên Kurdî destê xwe dane ser ew ê cihê li aliyê rojhilatê Kobanî taxa Camiya Hecî Reşad û taxa Sûq El Hal û der dora taxa pîşesaziyê vana verê giştî di bin destê rêxistina DAIŞ'ê de bûn. Belê. Va ê ji alî rojhilat e û li alî din ê li alî başûr di alî ew bi xwe petrolxane hebû û rehba hebû cî teslîha makîna bû û yani di medxela bajêr de gelekî ewana li hêla başûrê Kobanê ewana gelekî hêzên Kurdî pêş de çûn gelek tax kirine bin destê xwe. Belê. Em bêjin yanî bêhtir ew cihê ku niha şer û pevçûn li ser erdê di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê tê kirin. Dikarî ji me re destnîşan bikî bêhtir li ku derê şer tund e niha? Belê bi Xwedê hêzên hêzên yanî hêzên Kurdî û yên Artêşa Azad ji saetê sibê de gelek cihên DAIŞ'ê bi taybet ên Rojavayê Kobanê Bombebaran kirin bi sewarîxan ji wan gundana gundê Zorava û gundê Çuqur û gundê Mezra Ebrûş û gundê Minaz û li alî başûrî başûrê Kobanê der dora gundê Êdiqê ew dûrî bajarê Kobanê der dora 7 kîlometran e va cihên wana li wê derkê bombebaran kirin bi sewarîxan. Û ji hêlê xwe de ji hêlê xwe de rêxistina DAIŞ'ê ew tilê hana stratejî ya li rojavayê Kobanê bi navê Tilê Şiîr di dest hêzên Kurdî de ye, ew ya gelek bombe avît, gelek bombebaran kir ew tila bi hawanan û tiştî ez dixwazim bibêjim aniha berî saetekê bi xwe gelek qezîfeyên hawan avîtin rêxistina DAIŞ yek ji wana li aliyê Tirkiyê ket Li dij wana li nêv sivîlan ketin. Ew sivîlên hane li vê derkê li ser sînor manî. Ji der dora 12 kesan di encama wê de 12 kes jî birîndar bûn. Ji sivîla birîndar bûne kak Mûsa? Li vê derê li berî saetekê yanî DAIŞ, rêxistina DAIŞ êrîş kir bi qezayê pêha û êrîşa miletî sivîl kir. Belê belê. Miletî sivîl Jê ser dora 12 kes birîndar ketin em çûne şûnê şûn yanî cihê wana û me tişt bi çavê xwe dî. Û di vê demê de dewleta Tirk sînor gelekî şidandin ji bo ku gel miletê sivîl derbasî Bakurê Kurdistanê nebe. Belê, belê gelek spas ji bo Musa Besrawî çalakvan ji bajarê Kobanê ti me re bûyî gelek spas.